Bo cara duyemîn, tîma tenduristî ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojava dibe. Bo çêkirina neştergeriyên vekirina dil, tîma ku ji heşt bijîşkan pêk tê, ji alî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî ve hatin şandin. Ev heşt roj in derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne û Newroza xwe jî li vir kirin. Bijîşk dibêjin ku heta niha neştergeriyên wan bi awayekî serkeftî derbas dibin û rewşa nexweşan jî pir baş e. Li gel tîmekî kamil heşt karmenda em hatine. Hikûmeta Herêma Kurdistan em şandin ji bo alîkarî û musaeda birayê me li Rojava li nexweşxanê dil û çav emeliyatê dil, qelb meftûh yanî bypass encam bidin. Ev neh roj in em li vir in. Teqrîben ev emeliyata nihê ye evro em ê bikin. Hemî serkeftî bûne, rewşa wanî baş e, hinek çûne mal, hinek jî wê çend roj dî biçin nav malê xwe û zarokê xwe. Rewşa nexweşan baş e û bi vê gavê jî kêfxweş in. Êdî ne hewcedar in ku herin Başûrê Kurdistanê yan Şama paytext neştergeriyên dilên vekirî çêbikin. Ji ber ku barekî giran e her wiha mesrefekî zêde ye ku malbatên xêzan nikarin vê mesrefê bidin. Nexweş dibêjin ku gereke berdewamî ji vê gavê re hebe û çi kesê nexweş xwe li vê nexweşxaneyê derman bike. Va bi şeş êv ne nexaş ketim, min şebeke re kiban nenecihî. Min dîsa qestre çêkir. Dîsa nezebitî got tê qebil tê emeliya qelb bikî. Wed'î min jî me dî ino nasemehînî ez biçim Şamê. Ez herim Şamê ino ez biçim Şamê gelekî zehmetî ye. Ino bi heqê emeliyê dînê hêlikê heqê icretê tu nema bidî. Bes li vi derê destê hevalê me sax bin û ê hikûmetê Başûrê Kurdistanê. Gelkî baş yanî ana wilo var ez ê çûbama Şamê wê mesrûfa zêde wê hatiba danîn û lebeke yanî li vê dekê doktorê me elhemdullah gelkî baş in. Gelkî bi nexweşê xwe re teab in bi rastî yanî bê mubalexe gelkî gelkî bi nexweşê xwe re teab in. Nikan doktor min wele ferîqa bi wana re gelkî baş in. Nirxê her niştergeriyeke vekirina dil pir buha ye û eger biçe Şama paytext mesrefa wê di qat û sê qat dibe. Ji ber ku kiriya rê jî heye û rê pir dirêj e. Bi çêkirina van niştergeriyan li bajarê Qamişlo bi mesrefekî hindik, welatî gelek pereyan qizinc dikin. Her wiha ji nexweşxaneyê yekser diçin malên xwe û xwe rehet dikin. Di heyama çend mehan de çendîn neştergeriyên vekirina dil ji alî heman tîmê ve hatin çêkirin. Li gorî rêveberiya nexweşxaneyê ev gaveke pîroz e ku rêyên alîkariyê di navbera Rojava û Başûr de vedike û neştergerî jî bi awayekî serkeftî derbas bibin. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo.